Hevserokê Ofîsa Kar û Barên Koçberan li Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs Ehmed ji Rûdawê re got, ew bi ti awahî rêveberiya kampên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê radestî hikûmeta Şamê nakin. Roja Sêşema derbasbûyî Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê li ser hesabê xwe li ser X gotibû, Platforma X, Twittera berê, gotibû, Pêwîst e rêveberiya kampên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî li navçeyên rêveberiya xweser ji bo hikûmeta nû ya Sûriyê werin radestkirin. Lê doh Balyozxaneya Amerîka li Şamê ew post ji ser hesabê xwe rakir. Şêxmûs Ehmed dibêje, tiştê ku Balyozxaneya Amerîkî parve kiribû ne rast e, çend rojan berê dibêje wan hinek malbat ji kampa Holê şandibûn bajarê Helebê. Her wiha diyar kir ku tu pêwendiya Amerîka û hikûmeta Şamê bi wan kampan re tune ye, hikûmeta Şamê tenê dikare xelkê xwe werbigire û Amerîka jî dikare bi riya rêkxistina xwe ya mirovî di wî warî de alîkariyê bike. Li Rojavayê Kurdistanê sentralên elektrîkê yên kehrebê ji kar ketine, ên êdî hêdî hêdî têne çêkirin yanî têne nûjenkirin. Yek ji wan sentralan ya ku li bajarê Til Temir e ku ji ber êrişa di sala 2024 an de êrişa Tirkiyê ji kar ketibû, ew jî yek ji wan e ku tê çêkirin. Rêveberiya Xweser dibêje ji ber êrişên Tirkiyê yên di salên 2022, 23 û 24 an de hemû sentranên kehrebê weke ya Swêdiyê, Qamişlo, Til Temir, Kobanê wê demê xera bûbûn ji ber wan êrişan. Di encamê de dibêjin nêzikî 5 milyon kes li navçeyên Rêveberiya Xweser zerar dîtin. Ji ber nebûna elektrîkê ava Elok jî êdî negihîşte bajarê Hesekê. Niha hêvî heye ku sentrala Elok jî aktîf bibe. Tîmên pispor ên ser bi Rêveberiya Xweser ve Santrala Elektrîkê ya bajarokê Til Temirê li bakurê Hesekeya Rojavayê Kurdistanê nûjen dikin ku ji ber bombebarana Tirkiyê di 2024 ê de ji kar ketibû. Ev meheta me ji bîstê meha 12 di 2024 derket ji xidmetê. Tirka li xetê xistin riya neqla ewil. Û piştî fetrakê de car li xetê xistin me em diçûn werşe em derdiketin xetê biselihînin fîşek diavêtin me. Em ji nav kar derdiketin em vedigeriyan me car çê dikir. Neqla talî li meheta me xistin. Li meheta me xistin meheta me derk kar tê nemabû. Gelek ecîze derirîn, qat'ê wê sikîn gelek derirîn, qat'ê alî derirî, ew muberredê mehewla 66 ew jî deribî, mehewla musaedê ew jî deribî giştik şedaya lê ketin, mehewlê mehewla tê şiddê û ê tewettir giştik evana gelek jê. Derevgiyayê heya şezî jî derbasî em di rê salê bûn, hinek xelayê me jî xera bûn. Rabû me me berî çend rokê me me werşanitê me yê Hesekê û tev merkeza Til Temir me me kahrebe ji aliyê Hesekê me kişand di xeta bîstar û derbasî xeta 66 kir. Tîmên pispor berî her tiştî elektrîkê ji saziyên xizmetguzariyê re dabîn dikin. Piştre hewl didin elektrîkê bigihînin malan bi taybetî ew gundên ku demeke dirêj dibe ji elektrîkê bêpar bûne. Me hinek mubaşer xet xetê xwe me danin mubaşer me ji ba danin bajarê Til Temir danin nuqtê xwe yî herekî gerekî muhim wek Berîdê, Firnê, Mistewsif, Meşfa me, nuqtê me yî ê merakizê me yî ê ê îdariyên ê îdarî me danin wan karebe me dayî wan û yek rone jî em em bi neytin em ê saet riyê du saeta Teqrîben em ê bidin gundê dora her dora Til Temir. Dora Til Temir jî rîfê wê gelkî mezin e. Aliyê çayê Qizwana belkî çel 50 gund hene dor sed gundî heye. Ewana ji wê çaxê ew jî bê karebe ne. Li gor çavkaniyên Rêveberiya Xweser. Ji ber bombebarana berdewam a Tirkiyê di salên 2022, 2023 û 2024ê de hemû santralên elektrîkê wek Swêdiyê, Qamişlo, Til Temir, Kobanî ji kar ketibûn. Di encam de nêzîka 5 milyon kes li navçeyên Rêveberiya Xweser zerermend bûn. Hevdem ji ber nebûna elektrîkê ava Elokê jî nedigihişt bajarê Hesekê. Niha hêvî heye sentrala Elok aktîv bibe. Loloxan, Rûdaw. Bi fermana Serokê Amerîka Donald Trump bingehên atomî yên Îranî hatine bombebarankirin. Di serî de jî bingeha herî mezin Fordo bû ku bi kûraniya 90 metreyan di bin çiyan de hatiye avakirin. 90 metre. Balafirên B-2 ku li pişt min li ser vîdeowol dibînin ji 11,000 kîlometran firiyan. Hatin û ew her sê bargehên atomî yên Îranî bombebaran kirin. Piştî bombebaranan Donald Trump got hîn jî gelek armancên wan mane. Armanca îşev dibêje ya herî mezin bû. Hişyariyek da Îranê û got bersiva wan êrişan nede ji ber ku wê ji bo Îranê gelekî xerabtir be. Careke din Trump cîhan şok kir û gavek bi temamî berovajî pêşbîniyan avêt. Piştî civîna li Odeya Operasyonên Hestiyar li gel hejmareke endamên kabîneya xwe û şêwermendên siyasî û serbazî, ferman derxist û binkeyên etomî Fordo, Netenz û Îsfehanê yên Îranê bombebaran kirin û gev jî li Îranê xwar. Iran, the bully of the Middle East, must now. Îrana şerfiroşa Rojhilata Navîn niha divê bi aştiyê razî be. Eger razî nebin, êrîşên cara bê wê gelekî tundtir bin. Binkeya Fordo wek binkeya dayik a binkeyên etomî yên Îranê tê hesabkirin. Amerîka û Îsraîl guman dikin ku li vê binkeyê uranyoma meyandî bi riceya 60% hebe. Nêzîk dibe çekên etomî jê bên berhemanîn. Tê gotin ku bi kûrahiya 80 heta 90 metre di bin çiya de we tenê yek cor firoke û yek cor bombe dikare wê ji nav bibe. Tenê jî li Amerîkayê heye. Firokeya B-2 hilgira bombeya GBU 57 a veşartgeh şikêne. Quite a long evening here at the White House. Li Koşka Spî şeveke dirêj û pirkar bû. Trump dibêje binkeyên atomî yên Îranê bi temamî ji nav hatine birin. Divê li bendê bin û bizanin êrîş çiqasî bi bandor bûn. Di germahiya şerê esmanî yê Îran û Îsraîlê de îdiayek belav bûye û tê gotin Supaya Pazaran binkeyên atomî û bi taybetî ya Fordo ji uranyumê û amûr û kelûpelên serekî vala kiribin. Bi li berçavgirtina wê rewşê ku hebû me çend pêngav ji bo parastina ewlehiya welatiyên xwe avêtin. Spas ji Xwedê re. Piştî teqînê jî me ti cûreyên tîşikvedanê tomar nekirin. Ajansa Enerjiya Atomî jî heman axaftin kir û got, Me hest bi zêdebûna tîşkên atomî li Îranê nekiriye. Dibe ku ev têbînî êrîşa Amerîkayê bixe warê pirsyarê.